هنرمندên Rojavayê Kurdistan. Hunermendên Rojavayê Kurdistan boraya giştî. Herêma Zînewertî ya Başûrê Kurdistan di van çend rojê dawî de bû navenda gengeşeyê. Di encama nakokiyên Partiyê Başûrê Kurdistan bû encam got alozî li wê herêmê rû bide, got dibe di demên pêş de kûr bibin û encamên xerab xwe re bîne. Em vê rewşa hestiyar dişopînin li Zînewertî. Hêdî li aliya dikin got vê rewşê deynin aliyekî got perçebûn nekevin nav malê Kurdan de. Em tekez dikin got nakokiyên aliyên Kurdî wê encamên xerab ser Kurdan bînin û dikeve xizmeta neyarên Kurdistanê de. Ger ev alozî berdewam bike wê mala Kurdan li Başûrê Kurdistanê perçe bibe. Qezencên dîrokî yê gelê me wê wêran bibe. Hêzên herêmî li wê herêmê hene got çavên xwe bera welatê me dane. Lîstok û kiryaran pêş dixîne got Kurdan perçe bikin. Di vê hêzên Kurdistanî tûşî li van lîstoka xapînok nebin, ger tiştekî wisa çê bibe û guhandin lîstokê wê şerekî birakujî di encamên erênî xwe re neyne. Di dîroka Kurdistanî de mînak pirin got dijmin û neyaran xwestin got şerekî nav Kurdan de gur bikin. Da got destkeftî û tevgeran bo çewsandina mafê Kurdan lawaz bikin. Lewma hizr got bercewendiya Kurdî û peymana hêzên Kurdistanî û siyasî û leşkerî ew tekkane. Rêye got planên dijmin têk biçin got nahêlin Kurdan bigihêjin pêkanîna xewnên xwe. Hunermendên Rojavayê Kurdistan qamişlo. Yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya gelê Kurd.